Profesör Kurdeş. Doktor, doktor derman çavadı be. Jive birina dilre ilaç çedi be. Ne birina laşe ev birina cane. Jiroja kuçuye jiyanamın tarihe. Doktor guhtar be ez çi bêjim. Yekî hebû ku min ji dil hez dikir. Min xewn û hêvî hemû da destê wî. Lê bi xıyanetê dilê min şikand û çû. Şevan naxewim rojan nakenim. Her bîranîna wî vedike birînên min. Mirov dibêjin dem dê derman be. Lêşa min her roj mezintir dibe. Doktor, doktor derman şawa dibe. Ji vê birîna dilre ilaç çedi be. Ne birîna laşe ev birîna cane. Ji roja kuçuye jiyana min tarihe. Çewتی çi bû baweriya min çima ew qaserzan bû. Min dilê xwe pak da destê wî. Lê wî ew dil li rêya xwe hişt û çû. Di hundirê min de dengek digire. Dîsa bawer neke her roj dibêje. Ez dixwazim sax bibim ji vê şê. Lê her gav navê wî tê bîra min. Doktor, doktor derman çawa dibe. Ji vê شکستی کارک دن ساخت به